Welê temaşevanê hêja sed salên vê Iraqê çi nemaye bi serê gelê Kurdistanê nehatiye kirin. Prosesa te'rîbê, teb'îsê, tehcîrê, terhîlê, êdî enfalan, jinavbirinê, kîmyabarankirinê, kîmyabarankirinê, qetlîama cemaî, bi saxê bin axkirinê heta dîmayekê. Êdî ev prosesa, ev eqliyete heta niha jî bi şêwazên cuda cuda bêguman berdewam e. Doktor Mihemed Îhsan ew şarezayê peywendiyên nêvdewletî ye, ew şehrezayê bi taybetî vê pirsê ye. Ew li Zaxo digel me ye. Doktor. Dema te baş be diktor. Tu ji wan kesanî an ku te serperişke prosesa vedîtina gorên Barzaniyan li çolistanên başûrê Iraqê kiriye. Êdî 40 sal bi ser vê yekê derbas dibe û ku Serok Barzanî dibêje hîna ji eqliyetek li Bexda heye mafên gelê Kurdistanê nas nake. Berê xwe bike rizqê xelkî dibirin. Ereb xwe jî dibêjin serê xelkî bira rizqê wan nebire. Lê ew rizqî dibirin. Berî nûke serê gelê Kurdistanê jî biriye. Heyê tu rewşê çawa dibînî gelo piştî 40 salan? Pêşekî rastî rojekî nexweş e piştî 40 sal sal vegera Barzaniya komelkuştiya Barzaniya tu bikeyt gela tişta tên te bîra me. Tiştên naxweş li ser vî miletî de borîn heqîqet tiştên welê ne qet qet tu ji bîr nakey. Kek kar hindê mujtema hene tu tê de dijî mujtemeyê dibêjine Genocidal society ew society ne ew mujtemeyê rastî rastî komelkujî tê de teb'et û adet û nerît e. Iraq yek ji wan mujtemeyê temamen rastî û şikliyê ne hem gelek gelek genocide tê de dubare. Heke tu bê xwe bike bîstê Iraq alet zor zor bes li astekî zor zor bes. Eva mihtacî wextekî zor e, karekî zor e, seqafetekî zor e, hikûmetekî misteqil, prosesekî demokrat e, rastî rastî demokrat bide kirinê. Lê karekî wa bike em ji te dubare nebin. Piştî vê hindê yekrêziya wî miletî ya miletê tevgê esasî ket bite dubarekirin cenosaydî Xelelekî zorî gewre di van mujtema'a de hene, ev mujtema'ê şerîka kuştinê sedsala, dûrbûn li civakê sedsala û çûna wina şexsî em wextekî wext yan cudabûn pêdivî ye gel wê miletê. Belê Diktor hêdî guherîna seqafetê aqliyetê. Tu zanî ev Iraqe çi sîstemên deselatdariyê nemane taqî nekirine. Ji melekî, ji komarî. Were niha sîstemê parlemanî heye. Parlemanî ji zorîneya siyasî ya tayfî ya mezhebî dijî pêkhatên din têne bikarînan wekî derbaskirina projeyasayê budce li dijî mafên û şayesteyên xelkê Kurdistanê. Kewata gelo yanî ev seqafete berdewam dubare û dubare dibe. Hemû rijêmên Iraqê jî bi înqîlabê û kuştinê û îtir esmanî teyarê keftine xwarê ji nav çûne. Yanî ev eqliyete heta vê gavê jî berdewam e. Ama seqafeta vî xelkî de çi hête gorî? Dewamê te ye 100 salê dijî bête gorîn. Ekîd ez boçûna min a şexsî heqîqet li van min boçûnekî tir taybet heye. Li van milata qet gorîneka roşenbîriyê her berew xirabtirê diçit. Ji ber eşqa xwînê li ser zala, texellufa dînî li ser zala, ummiyeteka seqafî li ser zala, Nexwendewarî taet e, dirû miqedes e. Heqîqet ev mujtemeyê til wa texîrê texîrên kelterî zor zor zê kem e. Ez bi xwe ji Iraq ji wan welatan e ew welatê umêda gorînê tê de gelek gelek zehmet e. Me 2003 digot gelek tişt dêne gorînê. Me xewnekî gewre hebî bi Iraqeke taze. Belam rastî bû man derd çû nexêr. Welê hat dibêje rehme li kifin dizî. Kabrayê face to face genocide û zilm û darî dikewte dikuştî emro ke xelkekî tir heye. Heqî ji wî ji wî direndetir, ji wî pîstir, ji wî bê serûçavtir, ji wî bê rûşenbîrtir. Diyar e qedera vî miletî ye te du rêk hene îma umêdekî dirêjxayen ke bête kirdin tu tu Gurankariyên rewşenbîrî bête kirin yan tu lê cuda bî bi rêkekî dûr li şerî. Me ew jî ceriband heqîqet tê de serkeftî nebîn bes manaya em e nîhata umêdê niye. Ev navçe navçeyekî pir bi xwîn. Bes boçî diktor yanî vî navçeyê komeke pêkhatên din jî hene bo rijêmên serdestên deverê bi tenê têhniyê xwîna Kurdan e. Baş e gelê Kurd gelê Kurdistanê çi li van miletan kiriye gelo? Yek şit heye ji ber Kurd serşoriyê û mezelletê û xweragiriyê serşoriyê qebîl nekiriye. Miletekî xweragir bûye li dîrokê hemiyê pêk ve. Hindî tu bêjî zalimî ne dindûtî jî li ser dirêjtir dibitin. Eme heqîqet ji ber miletekî xwe parastiye. Aşiqê xwe, aşiqê devera xwe, aşiqê roşenbîriya xwe bûye. Sebebekî esasî ew ye. Gelek milet hebûne li vê menteqê jiyayne. Digel miletê dî têk çûn. Bawer ke ensihar bûn an bi îngilîzî dibêjine they melted out. Ew milete ew ê helayîn digel miletê dî de. Belam Kurda şiyaye 4700 sala xwe ragirt li cihê xwe, coğrafya xwe, tarîxa xwe, roşenbîriya xwe, keltûrê xwe. Ji ber hinde targetê esasî eme ye. Navbirdina miletekî yan ew ê xwe danin bi milet. Belê tu zanî jî piraniya ew miletên serdestên vê dewerê Miletên hawirdekirî ne. Yanî xelkê resenê vê deverê nîne. Kurd xelkê resenê vê deverê ye. Maka wan li vê deverê ye. Kewate gelo eke em vê jî bipirsîn bi sedan sala ye. Nek berî 40 salan, bi sedan sala ye ev gele tête cînosayê kirin, qirkirin, şinavbirin, serkêdêdan têne bidarvekirin. Lê ev gere hel ser pê xwe ye. Niha pêtir her carekê pirsa wan xurtir e, bi nêvdewletîtir e. Hikmeta vê çi ye gelê? Rastî xweragiriya vî miletî ye. Bo çûna min xilalê di researchet min ez dibêjim 4700 û tiştek sal e. Îsbatat hene miletê Kurd li ser vê navçê jiyaye. Bi keltûrê xwe, bi diyarbîna xwe, bi seqafeta xwe, xwe parastiye. Çend tu temesik tu çend temesiktir bîye bi roşenbîriya xwe, bi keltûrê xwe, bi xaka xwe, bi alaqatên xwe xelkê bûyte pitir bûyte targêt. Belam ser hindê ra kesekê neşiyayê, kesekê neşiya wicûda wî lexwe kir, kesekê neşiya wî miletî hinda kir. Eve nîşana serkeftinê ye û nîşana eşqa axê û eşqa keltûrî û eşqa nerînê xwe ye. Belê Diktor, tu zanî jî vê gavê ji bo yeklayîkirina hevrikiyan careke din fakterê hêzê dixwe. Û vê gavê jî bêguman di nava Kurdan de hinekî tevlîhevî heye, nerêkxistin heye. Nav mala Kurdî pertewazeyî heye. Bêguman ev li ser astê her çar parçan heye. Lê eger em behsê Başûrê Kurdistanê dikin ji ber ku li vêrê statuyekê wan heye. Bêguman kiyanekê wan heye. Pêwîst e Kurd çi bikin gelo ji bo ku ev ezmûna herîş nebît parastî bît? Kak Hekar hindî em pêk ve bûyîne hindî yek rêza mala Kurdî heye me serkeftin bi destî nadiye. Heke tu berê xwe bidiye hemî ezmata hemî karê hatî kirinê heta Karî sata 1983 yanî komalkujiya Barzanî heke tu berê xwe bidî cewê hingê dê bû te diyar bi terefekî Kurdî çûet kuşa hikmetê da mufawazat digel kirdin ji ber hindê nizamê xwedî di qayimtir da zerbeyekî tir ditwan dil terefê diyê Kurd bi taybet li Barzanî abdet. Eme nek rêza mala Kurdî hemî ca cihê xirabkirina xirab wêrankirina vî miletî ye. Heke berê xwe bidî 91 aya serkeftina esasî ya 1991 ew bi yek rêza mala Kurdî bûye. Cihê daxê ye evro em dibînîn me ew yekrêzî nemayî. Heqîqet heger em berdewam bîn ser vê neyekrêziyê de çûna min karesatê qayimtir beramber manin. Ji ber wez'ê dewlî ne salihê me daye îro, wez'ê eqlîmî xirabtir e. Temenna dikeyn em dirû derso ders reta ji tarîxa xwe kevin werbigirin. Belê bi hêviya serinca te geş dibît bi taybetî bi aliyên siyasî diktor ji ber ku tu kesatiyekî tu dizanî ka rewş çawa ye Diktor Mihemed Îhsan şarezayê peywendiyên nêvdewletî. Spas.